Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Bawer, Ha kurû. xêr e dîsa tu xwe dixemilînî? Erê ez xwe dixemilînim. Tu çi dikî? Ez çi dikîm ez memozînê dixwînim. Tu nabînî? Bixwîne. Erê Baş e. erê. Tu çi dikî? Te herî kî de? Ez herim Amedê. Otela Amedê. Otela Amedê? E. Ha, Otela Amedê li kî de ye? Ji Moskova ye. Li Amedê li kidê ye? Erê bes te herî Otela Amedê çi bikî? Çi karê te heye li Otela Amedê? Ne tiştek tu ne? Yani hevalek dibînim zanî. Ha, hevalek dibînî. Çi hevale? Kî hevale? Kurû nikarim ji te re bêjim. Çawa tu nikarî Çi? bêjî? De bêje. Ez ji te re bêjim. Ê, Kes re me be ha. Tu hevela min e ha? aha, belê. Nav nede. Belê. Tamam. Aha. Hevala min e Kristina. Bu derê ye. Aha. Erê. Ha, ez niha te gêştim çima tu xwe wisa dixemilînî. Normal e. Baş e. Ji ber ku ez îro pir ciwan bim. Aha. Baş e, hevala te Kristîna. Erê Kristina. Aha. Ji çi welatî ye? Xelkê çi welatî ye? Tu kîjan welatan zanî? O gelek welata naz dikim. Ka bêje? Ez te re bêjim. Ha. Kristîna. Erê. Kristîna Emerîkî ye? Na. Na. Baş. Kristîna te bawer. İngiliz e? Ala İngilizan e va? Britanya. Ters girtiye. Ha, ters girtiye. Baş e. Britanya? Na Britaniye. Ne Britanya? Baş. Hevala te Alman e bawer? Na. Ne Alman e? Ana pir dirêjin. Dirêjin. Erê. Tu jî pir kurtî. Rast e. Tu jî kurtekî? Hevala te Çînî ye? Vay! Ana li mirovan dixirlo. Ha, ne Çîniye? Tırsım ana. Erê. Baş e. Hevala te İtalyan e? Ha. Na. İtalyan jî nîne. Ne İtalyan e? Baş e. Baş e, hevala te İspanyol e? Na. İspanyol jî nîne. Ne İspanyol e jî. Bawer, hevala te Fransî ye? Ava ala Fransa ne? Belê, ala Fransa ne. Fransî ye hevala te? Na. Erê lo. Rast e Fransîye. Ê baş e bawer. Tu Kristîna bi çi zimanî bi hevra dipeyivin? Yani. Ew Fransî ye tu Kurdî. çi bûye? Hûn bi çi zimanî bi hevra dipeyivin? Atekliye nav netewî hene zanî? Erê. Yete xeberete tune. Nav me müzine da jî ew Meğribiye zin ji welatê Mezrabota ne? Erê dika bêje te ji me te bersiva min neda? He, Bi çi çi- zimanî bi hevra dipeyivin? Çawa çi zimanê hevra dipeyvin? Yani tu bi Fransî nizanî? Na nizanim ez ê hîn bim. Ew jî bi Kurdî nizane? Na ya nû hatiye çawa bizane lo? Erê, baş e hûn bi çi zimanî dipeyivin? Bi İngilîzî? Na İngilizce ez nizanim. Ew zane. Ew dizane erê. Ew dizane ez nizanim. Tu nizanî. Baş e hûn bi çawa bi hevra dipeyivin? Ya rastî em hevra. Ez rastî dixwazim. Em hevra qed nepeyvin. Baş e tu çi ji Kristîna re dibêjî? Ne lazim me bipeyvin yani? Hûn çi dikin? Rojê hemiyê hûn çi dikin? Ne lazım? Tu ê li bajêr digerînî? Erê ne lazım em bipeyvin ya? Em evîn ra evdine. Hı. Em diçin Sûkê digerin, diçin serbirjan, diçin qehwê. Baş e. Sinemayê jî çûn ha? Baş e. Te Kristîna bir pira dehderî? Pradehderî? Yerê Diyarbekirê pira dehderî heye gelek bi nav û denge. Çawa erim pradehderî? Aha, çawa herî pira dehderî. Divê tu otobüsê bigirî, Ee? heta
دریه مردینه تا دریه مردنی شخوا نزدیکی دریه مردینه پراده دری از درن کتما از چه هرم اتوبیسی ها اتوبوسی اشترا بیجم ها شاکت آخاشی بگیره راجع چاکیت خوش ترا بیجم باور نه تجمال در دکوی مال در کتن ها تجمال در کتی هر ها تو تجمال در دکوی 100 متره 100 متر 100 متره سردستی راستی دو دیچی سر دستی راستی سردستی راستی آواز دستی aha Çok, serdesті 100 راستی متری. 100 متری سردستی راستی پیشرا سردستی چپی vaya 200 متره تو دیچی 200 metre 200 متره 200 metre çum سردستی چپی ser desti çepi دیسا سردستی راستی 100 متره تو دیچی 100 آواده. متره aha پشتی 100 متره باغچه ایه ere bahçe ekeye و پشتی باغچه جی دیسا 100 متره سردستی چپی pişti bahçe پشتی باغچه servi desti ser desti çepi سردستی چپی تو دیگه دریه مردینه اتوبوسی nakuru işte tüşüm ragot 100 metre ser desti rasti راست چپ باغچه راست bahçe kısa rast اری etem ber maraxo ای اری گندی هفته که تو فقیر دبیوتینی تو نکاری بینی مالاخا دعوتی مالاخا بکی Vallahi başa. Az harım اری 100 metre. Az bin maraxa. Eri. Eçibu. Az harım roj baş Eri. tara. کا ام لیکرین کو حتی نها ام فیر بونه ام وان هنه کی دوباره بکن باشه باشه هلا به هون باش فیر بونه آنا گوا کو از بیجم چوین یعنی به انگلیزی تو گو و به فرانسی آلی آنجی پختیخ بلی مروف چوا دی بیجه بچه به کرمانجی اری بچه دمی به دمانوها ها بدمانو ها Ez dıçım. تو Dıçı. Ev dıçe. Em dıçın. Hun dıçın. Ev dıçın. گوا کو مروف بخوازه او جیه کو مروف دی چیه جی نشان بده مروف چوا دی بیجه مثلا ببیجن قهوه Ez dıçım. Kahve. از دیچم قهوه سینما از دیچم سینمایی دبستان از دیچم Dibistani. دبستانی لیاو ناچه دبستانی باور از دزانم تو هر روز نایه درسی Na. Ez derveç dıxaptım ha. Karemin heye. لی Kiri mali heye, peri avi heye, peri Eri. gazi heye. کریا Madde. مالی و پری آوی و داینا فاتوریان سرچاوان لی گره توری درسی جی اری Ya öte bense. هنگی ببیجه از دچم درسی Ez dıçım dersi. تمام لی گوا که تو نینیه و بکاربینی توی چوا ببیجی Ez tüccar naçım dersi. از تجاری ناچم درسی تجاری یعنی قد یعنی هیچ Ez tücari naçım dersi. yani ez naçım dersi heye لی گوا که مروف صفر جاری دشه درسی مروف دبیجه از تجاری ناچم درسی Tüccar naç. از قد ناچم درسی تجاری از ناچم هیچ ناچم درسی هیچ ناچم درسی وەک هەنێک دەبێژن ئەس ئەبەدەن ناچم دەرسێ He. یانژی ئەس ji binî ve naçim ji dersê binî ve yanî naçim min dersê. mekteb terk kiriye Ez caran dıçım dersi. tu car caran diçî yanî tu carekê diçî carekê naçî dersê Rastı careke dıçım, se caran naçım. tamam سری ویلی بده دچه He. ji heger em hatinê bibêjin Hatını işte beşe. ez هاتم na bi demanê ha Ez tem. ها بدمانو ها ez têm تیم tu tê ew او tê تê baş e lê mane me got tu bû her cara ku em behsa deman û ha bikin em diyê dixin serê wê ê ez têm di tê de tune ye çawa dibe hûn dizanin نا ji ber ku di eslê xwe de di tê de heye ها normal û hatê nivîsandin ملی ez di êm tê nivîsandin lê ji ber ku di diyê de tîpeke dengdar heye هي û kokalê kerê jî bi êyê dest pê dike û her du jî dengdarin ew hevdû diguherînin ji ber wê ê dikeve dibe ez dêm
û ji ber wê jî guhertineke din re derbas dibe ez têm. Yani gava ku ez têm hebe jî di eslê xwe de ez diême û guheriye. Bûye ez têm. Lê ji ber wê jî gava ku mirov neyniya wê bikartîne weke ku di têde hebe. Ez diêm Dibe ez naim. ez naêm. Du herfên yani du tîpên dengdar tên keleka hev. Na bi ayê xelas dibe bi tîpek dengdar e û ê jî kokalê kerê ji ber wê tîpa kelejandinê dikeve nava wan. Tîpa kelejandinê kîjan e? Nem. Ez nem. Na ye. Ez naim. Ye dikeve nava wan dibe ez nayêm. Ez naim. Tu nayî. Ew naye. Em nayên. Hûn nayên. Ew nayên. Lêkera me yadin em lêkereke din jî bibêjin bila meşîn be. Meşîn yani bi İngilîzî to walk û bi Fransî marcher. Bi Kurmancî em meşînê çawa dibêjin weke ku di lêkerên din de me kir mirov diyê lê zêde dike, kokalê kerê mirov distîne û mirov qertafên kesane yani ê ku şexsan diyar dike lê zêde dike. Ew qertafên şexsî jî di Kurmancî de ji lêkera bûyînê tê. Yani ew em î e in hebûn. Ew lêkera bûyînê bû. Ji ka hûn jî lêkera meşînê bi deman wiha bibêjin. Ez dimeşim. Tu dimeşî. Ew Dimeşe. Em dimeşin. Hûn dimeşin. Ew dimeşin. heger mirov neyniyayê bikarbîne Çawa bû? Di ra dibe We ne? şunê da na dikeve şuna. na. Çünkü deman wiha de na dikeve şuna. Erê. Dibe çi? Ez nameşim. Tu nameşî. Ew nameşe. Em nameşin. Hûn nameşin. Ew nameşin. Tamam. Vefam kir. Erê. Mane kurdî hebûname ye. Mane me ye?